Li gundê Xalaneya Geverê li malekê sê bira li kêleka hev weke girtiyên zindanan di odeyekê de li ser nivînên xwe ne û ew nikarin rabin ser piya û derkevin derve. Fatîh, Macîd û Eşref ji ber nexweşiyeke ku sedema vê nediyar nivîşkan mane. Ji her sê birayan Eşrefî heşt mehan serbazî kiriye û di dema serbaziyê de bi nexweşiya xwe hesiyaye. Di temenê xwe yê civaniyê de Macîd û Fatîh jî weke vî nivîşkan mane. Rojekê bi rakirina sporê min eşa pirîm lê de jî lê de jî bacaxê min girtin eyî ku de heyî ketin eyî ku de neşa hinga pirîm jî na arkadaşa polîs asker arkadaşa. Ez neşim derkem jî. Mesela arkadaş ev pencere ber xwe me arkadaş dî hat ben keyfim tê te be me. Ez tu ne bij nema derke ev jî wala ez neşim. Ev piş pî me herdî têşe. Sibê cudakê re bûm ez ê neme neşim yataxê de derkeve. Heta me hur dayika xwe ji berwêt xwe kir tu texê em tê re enaşîm de robi me ser xwe. Heta ez zana me herokê me ser pêyam pê dest têt xwe dayika min berwêt me wan. Heta her dikim te qedar enaşî robi te ser xwe. Êşa dayika her sê birayan Maşallah xanimê tenê bi nivîşkanbûna kurên vê nemaye. Vê zilamê xwe 20 sal beriya niha ji ber nexweşiyekê ji dest daye û ji bilî her sê kurên vê, keça vê Nûrcan jî nivîşkan e û metirsî heye ku keça din Rojbîn jî nivîşkan bimîne. Bavê me kişke bavê min kişke me bî bir de dêka me nan pate bî anayê dî yaşlı bî. Weke serbarê hemû êş û xemên Maşallah xanimê, herî dawî ji ber ku kurên vê nivîşkan serbazî nekirine, cezayê pare jê re hatiye birîn û heman demê mûçeya vê ya refaqetiyê jî hatiye birîn. Cezwê askerî bû an hate, para cezasî hatibû. Min eşya razî me jî îno dîleyçî de. Ew navê derê de îno ne engelî anî ew maaşiyan birine baxçitiyan birine. Baxçitiyan nadenê de. Maşallah xanimê ji bo pênc zarokên xwe yên nivîşkan heta niha ji bo alîkariyê gelek caran daxwaz ji îdareyên hikûmetê û xêrxwazan kiriye lê bi gotina vê heta niha jî dengê vê nehatiye bihîstin. Li gorî pispor û şareza û doktoran gelek caran di encama zevacên di navbera pismam û dotmaman yan zarokên xal û xalet û metan de zarok nivîşkan têne dinyayê. Di vê çîrokê de jî dayika zarokan kiçmeta babê zarokan e. Şewket Herkî, Rûdaw, Gever.